Şeva nîvê Şabanê ye, şevekî mubarek e. Xwedê Teala me û misilmana ji xêra vê şevê mehrûm neke. Xwedê Teala bi Îslamê em ezîz kirin. Kesê ku teleba izzetê di xeyrî Îslamê de bike, Xwedê Teala wî zelîl dike. Fîha yufrequ kullu emrin hekîm emren min indîna. Allahu Teala dibêje di vê şeva hanê de tê ferqkirin kulê emrê muhkem ku di salê de wê çê bibe ji tewzîa erzaqa û ji mirinê û her kesî li gor wê ecelkî bimire di vê salê de wê çi çê bibe di vê şevê de hinek mufessir gotine fîha yufrequ kullu emrin hekîm ev şeva Ev şeva beratê. Dinyayê çingî misilman misilmanê temamê dinyayê birayê hev in û em xweşî bixwazin ji miletê xwe, em bixwazin înşaellah ev firqet, edawet, ê nexweşî ji nav miletê me derkeve. Tewsiya me ev e li misilmana, ewelen li me û piştî wê li misilmana ku merev xwe muheyye bike Ji dua û îbadetê vê şevê re.